Den baas hoe schrijf je dan? Iro Şahavani heftkite bücükterin şahin helbesta terazoya kurdiyar sene. Jheftkitan bücükter de helbesta kurdi de tünne. Şeşkit tünne. Şeşkit hene stran juan tegotin le navi ne helbesti jer tegotin beste. Emi malik eki bixwînin û perçe bikin wek her şahî. Tim wekî mezinê bira ew ji avaya re ding helbestek ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Malikek jeyî perçekirina vê malikê tim dirêje we kurde kî dirêje mez dirêje nê dirêje b kurte ra dirêje ew dirêje j kurte a dirêje va dirêje ya dirêje re kurte ding dirêje bi vê xelekî em tên dawiya xelekên taybet bi şahên helbesta kurdiya resen terazû ji heft kît ta şazde kît yek yek meşrove kir numuneyên medanîn me perçe kirin dixêr û xişiyê bimînin ta xelekên bî.